Sîlehên wan mezin û dirinde. Qîlên wan bi xwîn û devê wan bi girrêz. Lê di çavên wan de tirs û pûştî. Ez destvala û rûtî tazî. Ji serma liklika diranên min. Ez diricifim û ew dibizdin. Dilê min lê dide û ew direvin. Mirina min bi destê min, ew dîlên tirsa xwe. Ew bi derewa xwe, ez bi rastiya xwe. Ew bi heft kirasên qelb, ez wek roja ji dayikbûnê uryan. Ez bi destê xwe, ew bi toqe. Kê baz de ji ber kê ma ne diyar e. Arîn, Barîn û Avesta. Navê wan bi libên tizbiya zeytûnî têne hildan. Gatayên mishefa pîroz a Zerdeşt in. Li ser zimanê 77 miletan şîrîn in. Dibin kevir û li serê ew hecûc û mecûcan dibarin. Bi yek carê her kes dibêje, Ya Star! Şahmaranê jehra xwe xist li bên hinarê. Xwedawendan li bên zeytûnan yek bi yek guvaştin. Kirin don, xistin şemdenkan. Teyrikên ebabîl rabûn, di xewnên wan de barandin li hinavên wan. De bila bihulkumin, de bila bihulkumin serserkî biçin erdê, stûyê wan bişkê, diranên wan li gerdena wan bigere. Hundurê wan reş be, hundurê wan reş be bi hundurê mahsî be. Çawa tirsiyan ji şêrê endarê, çawa reviyan ji barana sor a hebên hinarên basûtê, çawa nifirên nebînhûrî li wan qelibîn, çawa heqîqeta xirabeyên şemsê ew kor kirin, çawa, çawa dar û ber li wan hatin xezebê.